guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat bernameya berê mijara me filozof Anselmus bû di nav felsefeya wî de bi taybetî mijara delîla ontolojik girîng bû em ser wê sekînî bûn meqala wê kiribû. Di vê bernameyê de meqala kê bikin em ê kîjan filozofî naz bikin? Sezgîn di felsefeya serdema navîn de em dewam dikin. Piştî Anselmus, an jî weke ku di çavkaniyan de derbas dibû Anselmusê ezîz di dîroka felsefeyê de filozof Petrus Abelardus wek naveke girîng derdikeve pêşberî me. Petrus Abelardus yani wek telaffuzeke cuda di hinek çavkaniyan de wek Pierre Abelard jî derbas dibe. Kî ye Petrus Abelardus wek hercar tutkarî li ser jiyana wî xebatên wî hinek agahiyan bidîme ji ku ye di kîjan sala de jiya em wî naz bikin? Helbet Petrus Abelardus di sala 1909 de li Fransayê çêbûye. Li ser jiyana wî gelek agahiyên bi hûrgilî hene li berdestê me. Çavkaniya van agahiyan jî berhema wî bi xwe ye. Abelardus di berhema xwe ye bi navê Historia Calamitatum de yani dîroka felaketan de qala jiyana xwe dike. Ji bo jiyana xwe naveke ecêb dîtiye. Felaket. Lê gava me re dixwîne me re fehm dike ji bo çivê navê lê kiriye. Ev berhemeke otobiyografîk e. Qala jiyana xwe dike, qala destpêka xwe felsefeyê dike. Bavê wî leşkerekî rutbe bilind e. Dixwaze Abelardus jî wek wî bibe leşker. Di pirtûka xwe de qala vê mijarê dike dibêje bavê min berî ku bibe leşker bala wî li ser xwendin û edebiyatê hebû heta hinek nivîsên wî jî hebûn. Loma bavê Abelardus berî ku lawên wî yani xêncî Abelardus jî dixwaze lawên wî din jî bibin leşker. Berî ku lawên wî bibin leşker dixwaze perwerdehiya edebiyatê bibînin. Abelardus gava dest bi perwerdehiya edebiyatê dike dibîne ku edebiyat bêtir bala wî dikişîne. Di pirtûka xwe de wîsa îfade dike dibêje edebiyat di hişê min de xweşiyeke wer afirand ku ji bo xatirê vê xweşiyê min dev ji rutbeya leşkeriyê dev ji mîrasa bavê xwe berda. Ji qada cengeya Marsê derketim û min berê xwe da Minervayê. Ev Mars û Minerva di mîtolojiya Romayê de du temsîlin. Mars xwedayê şer e, Minerva jî xwedawenda zanînê tedî wek temsîla felsefeyê jî tim bi kundekî tê îfade kirin û di mîtolojiya Romayê de kundê Minerva tim sembola zanînê ye. Logoya me jî xwe. Belê. Dîsa di pirtûka xwe de dibêje min leşkerên şer bi leşkerên mantiqî re guherand û min ganîmetên şer kir qurbana nîqaşên felsefî. Bi rastî şibandinên xweş e. Li gor gotina wî piştî ku ji Mars dûr ketiye û berê xwe dayî Minerva perwerdehiyeke çawa dîtiye. Canî ji xeynî edebiyatê li ser kîjan beşan perwerdehî dîtiye û serxebitiye. Bi taybetî li ser diyalektîkê perwerdehî dîtiye. Ji bo perwerdehiya diyalektîkê diçe Parîsê li bir dibe li Parîsê dibe xwendekarê Guillaume Duchamp. Ez dixwazim dîsa bi gotinê wî qala vê pêvajoyê bikim. Dibêje di serî de nava me baş bû qala mamosteyê xwe dike. Lê dûr e min ferq kir ku hêdî dilê wî ji min sar dibe û ji min hêrs dibe. Ji bo çi? Ji ber ku kurmanc na hinek lalîkî Abelardus hinek nêrînên Guillaume Duchamp rexne dike. Guillaume Duchamp wê çaxî otoriteyeke mezin e li ciheke wek Notre Dameê li dibistana Notre Dameê mamostetî dike û ders dide. Yani îja bifikire xwendekarێkî wî derdikeve nêrînên wî rexne dike û heta hinekan pûç dike. Abelardus bi xeberdanên xwe yên li dibistana Notre Dameê di nav xwendekaran de navdar dibe tê nasîn. Helbet ev hinekan jî aciz dike.
تدی مگول سر دیالکتیک پروردهی دیتیه خینجی دیالکتیک منطق تئولوژی و هلبت فلسفه دناف پروردهی اویده جیه دگرن تقالا برهماویا دیروکا فلاکتان کر وک برهمک اوتوبیوگرافیک قالا جیانا خو دکه جغین ویا کیجان برهمین وی هن مراد برهماوی هری ناودار وقت گو دیروکا فلاکتانه قالا جیانا خود که لی نتنی قالا جیانا خو یعنی ام نرینه نوین فلسفه جدوی پرتوکه ده دبینن خینجی ویا لسر برهما آریستوتلس ابناوی اورگانون شیروویان نویساندیه برهما اورگانون آریستوتلس برهما کل سر منطقیه برهما ویا اتیکه بناوی خوناس بکه گرینگه برهما بناوی دیالوگک دناوبرا فیلوزوف یهودی و خریستیان دل سر فلسفه نقاشه که گرینگه yani به وی شکلی گلک برهمین وی هنه لی دناوانا ده برهما سیک اتنون برهما ویا دپیشته و جبر وی برهمه گلک تشی هاتنه سروی چما برهما هری گرینگه yani te çima vaha penasa kir taybetmendiya ve çiye Murat? Ya Abelardus به وی برهمه خوستیه ناکوکین فیلوزوفین بری خو نشان بده 358% teolojik berhevkiriye u teolog u filozofin Hristiyaniye li ser van pirsan çi gotine anîtiye cemhev. Armanca wî çareseriya van pirsan nine. Yani ji bo van pirsivan tu bersiv nedaye. Tenê xwestiye ku nakokiyên teolojiyê, nakokiyên Kiliseya Katolik nîşan bide. Ji van pirsan dixwazim mînakek bidim. Pirsek ji teolojiya Hristiyaniye dipirse dibêje gelo ji bo xelasiya mirovan bêyî heskirin îman tena serê xwe bes e an na hinek vê pirsê vekim ji bo baş vê femkirin ji qesta ji xelasiya mirovan qesta wî di dunyaya dinê de gîştina bihiştê ye û bêyî heskirin jî qesta wî heskirina Xwedê ye yanî divê mirov ji bo xelas bikin bigîjin bihiştê bêyî heskirina Xwedê tenê îman bi tena serê xwe têr dike anna Agustinus li ser vê pirsê dibêje îmana ku vene guhere heskirinê te xelas nake lê teolog Ambrosius dibêje îman tenê bes e dixwaze bi vî şiklî van nakokiyan derxe bi vî awayî 358% teolojiyê û bersivên wan berhev dike û berhema xwe amade dike. Siketnon çê Murat wateya wê negot yani? Siketnon erê an na. Erê an na. Evet. Baş e? Erê û na. Erê û na. Te got berhema xwe ya erê yan na de li ser van pirsan bersivek nedaye yan li ser nakokiyên teolog û filozofan şirove nekiriye. Wî tenê pirs û bersivan berhev kirine. Çima bi taybetî metodeke wiha bikaraniye? Xwestiye rêbaza Sokratik bikarbîne û bi vî awayî li ser van mijaran berê xwendekarên xwe bide fikrîneke kur rêbaza Sokratik em bêdin bîra xwe sezgîn Sokrates di dersan de ji xwendekarên xwe re tim tiştan dipirsî yanî ne digo viya awa ye viya awa bûye digo viya çi ye çima werdifikirî çima viya werdibêjî Sokrates dixwest bi pirsan xwendekarên wî bifikirin û bi xwe bigîjin rastiyê an bi xwe xeletiyên xwe bibînin. Abelardus jî bi vî armancî di berhema xwe de cih nade bersiv û şîroveyên xwe tenê dixwaze xwendekarên wî li ser van bersivan bifikirin. Loma xwendekarên xwe di nav nakokiyên fikrî de tena serê xwe de hêle. Çimkî li gor Abelardus divê mirov bi lêpirsîneke hundirîn bi lêpirsîneke şexsî bigîje hakîqetê ne bi otoriteyeke ji derve. Helbet ev berhem ji aliyê otoriteyên Kiliseya Katolik ve rastî gelek bertekan hatiye. Wek her car. Belê. Te gotibû bi vê berhema xwe nakokiyên Kiliseya Katolik derdixe pêşberî xwendekarê xwe gelo sedema bertekan tenê ve ya sedemên din jî hene Murat? Ya helbet sedema yekemîn ew e lê fikr û nêrînên Abelardus yên li ser îman û baweriyê jî dibin sedema van bertekan. Abelardus bi rêya felsefe û diyalektikê dixwaze aqil derxe pêş
و بوی آوایی بگیجه حقیقته د دستپیکا برهما خود ویسا دبیجه بشک و گمانه مروف دست بلی پرسینیت که بلی پرسینی جی مروف دگیجه حقیقته یعنی پیواجویا گیشتنا حقیقته ده هزا دوگماین اوتوریتیان ده آلیه که او گرینگیه لی پرسینا عقلی درد خپش ام تایبتمندین سردما ناوین فلسفه سردما ناوین بینم بیرا خو لگو فلسفه خریستیانیه حقیقت اکتنی هبو او جی خدا بو و او جی تنی به ریا کلیسه مرد کار بو بگیشتانای ابلاردوس ویا رخنت که دبیجه به اوتوریتین در ونا به لی پرسینه عقلی مرد کار بگیجه حقیقته و دوی پیواجوی دجی شک و گمانی وقت دستپیک دیارد که evre baz 500 sal şunde jaliye Descartes ve disa tepkarani Descartes ji bo bigîje hakikate bi şik û gumanê zaniyên xwe dinirxîne û viya wek gumana metodîk şika metodîk binav dike lê di nav lêpirsîna Abelardus û Descartes ferqek mezin heye Descartes dixwaze ji bo hakikatê bingeheke şexsî ava bike loma şik û lêpirsîna Descartes li ser zaniyên wî bixune yani zanînên xwe ji wê derbas dike ji çawan bêjin zanînê xwe ji lêpirsîna aqlî derbas dike lê Abelardus bi şik û lêpirsîna li ser otorîteya civakî dixwaze bigîje hakikatê yani yek zanînên xwe yên şexsî dide aliyekî yek jî otorîteyên civakî dide aliyekî براستیه گرم شرط و مرجوی دمی بینم برچاوا دست سال 12 ev nerin pir giringin و جبو Abelardus jî talukaya ke mezine hem be berhama xwe nakokiyên kiliseyê de derdixe pêş û hem jî digihîştina hakikatê de hêza kiliseyê wek tu nedihesibîne belê wek te got talukeyeke mezin e ji xwe Abelardus ji ber van nêrînên xwe jalî kiliseyê ve tê darizandin yani aras darizandin jînine konsulekî li hev dicive o dibe tu sucdarî di sala 1340 de konsula Sens dicive û Abelardus di pirtûka xwe de bi hûrgilî qala vê konsulê dike çawa hatiye darizandin bi kîjan sucan bi kîjan nêrînên xwe hatiye darizandin qal dike di konsulê de berhema Abelardus a bi navê erê anna wek berhemeke heretik yani wek berhemeke ji rê derketî wek berhemeke em çawa bêjin ne li gor xristiyaniyê tê îlan kirin di konsulê de Bernard de Clairvaux li hemberî fikrên Abelardus dibêje îman lêpirsîneke aqlî nine diyariya Xwedê ye ê li vir dixwaze çi bêje dibêje îman wek diyariyeke Xwedê çawa hatibe divê wer bê parastin bê şik û guman bê lêpirsîn û bê rexne divê em biparêzin yani ew lêpirsîna ku Abelardus li ser îmanê qal dike pûç dike û wek ji rê derketineke guneheke mezin qebûl dike ev Bernard de Clairvaux di siyaseta serdema navîn de jî mervekî navdar e di dema destpêka ew şerê xaçperestan de roleke mezin digre ser milê xwe piştî va darizandinê berhema Abelardus tê şewitandin Abelardus di berhema xwe de dibêje piştî biryara şewitandina berhema min hat girtin zorê dan min ku ez bi destê xwe pirtûka xwe bavêjim nav agir û min xabin werbûye Abelardus bi destê xwe pirtûka xwe dişewitîne û tê sürgün kirin hinek çavkanî dibêjin hatiye aforos kirin lê arast viya baş nizanim çimkî wek sürgün wî dişînin manastîreke dûr yani yekî hatibe aforos kirin nikare bikeve manastîrê lê dawiya emrê xwe de jî ji bo xwe bi papa bide evûkirin derdikeve rêwîtiyekî ew jî heye nizanim yani li ser aforozbûna wî nizanim rastê an nerastê lê ew mesela ew ez pir li ber ketibûm yani qedexe dikin o dibê tu bi destê xwe bavê agir lê ew pirtûk dîsa jî ji ber bi saya xwendekarên wî
ji ber ku berî hatî kopî kirin digîje rojame. Hatiye rojame. Murat hatta niha mekala berhemîn abeler dus kir, mekala nêrînên wîn li ser îman û heqîqetê jî kir. Abeler dus wekî din ser kîjan mijaran xebitiye, ser çi sekiniye? Li ser gelek beşan xebitiye, li ser etîk, mantık û epistemolojiyê de xebatên wî girîng hene. Di nav van beşan de xebatên wî li ser epistemolojiyê bêtir derdikevin pêş. Di epistemolojiyê de nêrînên wî li ser nîqaşa universal girîngin. Ew mesela universal em çawa bêjin nîqaşeke li ser têgehên tevayî ye. Tê manaya gerdûnê lê alaqavê heye? Universal belê gerdûnî jî yani têgehên tevayî têgehên hemû gerdûn qebûl dikin. La hemû gerdûnê tên qebûl kirin. Têgehên objektif em dikarin werbêjin. Vê çavê pêşî ez nîqaşa universal bipirsim. Ev nîqaş çi ye? Dikar hinek qala naverok û mijarên vê nîqaşê bike. Ser çava bûye ev nîqaş? Helbet, ev nîqaş ne nîqaşeke nû ye. Bingeha xwe ji felsefeya Platon girtiye. Platon tedî me qal kiribû me çar berhem ser. Çar bû ne var? Çar berhem ser Platon me amade kiribû. Bavakî korsan ket ama hemû beşên me jî. Belê. Naqede yani ji xwe Whitehead filozofekî sedsala bîstan gava qala Platon dike dibe hemû felsefeya Ewropayê dibinî felsefeya Platon de hevokeke biçûk e. Platon tedî ontoloji û epistemolojiya xwe li ser teoriya îdeayan ava kiribû û digot heyînên rastî îdeyan e, zanîna rastî jî zanînên îdeayan e. Li gor Platon îdeya heyînên rastî ne û hemû îdeayan hemû heyînan temsîl dikin. Piştî Platon Aristoteles li ser teoriya îdeyan dibêje têgehên rastî ne îdeyan e, têgeh di nav dunyayê de cih digirin û nîqaşek li ser vîya dest pê dike. Ev nîqaş di serdema navîn de di felsefeya Xristiyaniyê de jî wek nîqaşeke girîng didome. Helbet li gor Xristiyaniyê hinek tê guhertin û ew mijarên serekeyên teolojiya Xristiyaniyê jî di navê nîqaşê de cih digirin. Ev guhertin çawa çê dibe? Dikare mînakek bidîme ser vê guhertinê? Ev ji mesela wê mînakek bidim guneha ewlî. Tedî di Xristiyaniyê de mijareke girîng e. Çawa bêjin Adem û Hawa mirovên ewlî tên qebûl kirin yanî wek îdeaya mirovan tên qebûl kirin. Ji ber ku heyînên jiyanê ji îdeayan par digirin, mirovên dunyayê jî ji guneha Adem û Hawa par girtine. Loma li gor Xristiyaniyê her mirov wek gunehkar tê dunyayê o tedî tim dibên hemû mirov gunehkarin, hemû mirov bi guneh hatine. Ev nêrîn bingeha xwe ji vê nîqaşê digire. Adem û Hawa wek temsîliyeta mirovahiyê ji ber ku gunehkarin, mirovên ji wan çêbûnê jî wê gunehê li pişta xwe bar kirine. Li ser nîqaşa universal abeler dus çi dibêje Murat? Bi kîjan nêrînê xwe derdikeve pêş vê meselê de çi dibêje? Helbet ev nîqaş dûre hinek berfirehtir dibe. Aliyeke wî epistemolojik û ontolojik jî heye. Di nîqaşa tevayîyan de, universalan de nêrîn û têgehên cuda derdikevin pêşiya me. Nîqaşa universalan nîqaşeke li ser tevayîyan e. Yani têgehên tevayî. Di bingeha nîqaşê de jî ev pirseye. Têgehên tevayî wek mirovahî, başî, xerabî gelo têgehên rastî ne an ji aliyê aqil ve hatine afirandin. Yani gava tu dibêjî xerabî, bi rastî jî xerabiyeke hemû xerabiyan temsîl dike û di nav xwe de dihewîne heye an têgeha xerabiyê me bi hişê xwe afirandiye. Yani îdeayan Platon bi rastî jî hene yan na? Bravo, bravo. Belê îja li ser vê pirsê wek bersiv têgehên nû yani derdikevin pêşiya me realizm û nominalizm wek du alî di têgeh derdikevin pêşiya me. Realizm û nominalizmê sezgîn tu ê rave bikî ez rave bikim. Valla tu rave bike ez ê kêfxweş bim Murat. Tamam madem ew qas ısrar dikî ez rave bikim.
Realizm bingeha xwe ji felsefeya Platon digire, dibêje têgehên tevayî ne girêdayî hiş û aqilê mirovan e, bi tena serê xwe serbixwe wek têgehên objektif û gerdûnî hene. Îja li hemberî wî em nêrîna nominalîzmê dibînin. Wek fikr û nêrîn li dijî realîzmê cih digire. Li gor nominalîzmê têgehên tevayî tenê gotinin, navin, bi tena serê xwe rastî û heyîna wan tune ne. Piştî van agahiyan dixwazim vegerim ser Abelardus dîsem murad. Divê nîqaşê de Abelardus çi dibêje? Li kîjan aliyê, kîjan alî digire? Realîst e yan nominalîst e? Ne yek jî. Abelardus konseptualist e. Konseptualist. Ka veya jî me rave bike. Konseptualist e ve têgehê o vê nêrînê cerewlî jalî Abelardus ve hatiye ifade kirin. Abelardus dixwaze di nav realîzm û nominalîzmê de girêdanek çê bike, yanî di nav van her du têgehan de wek lihevanîneke çê bike. Li gor Abelardus têgehên tevayî wekî ku realîst dibêjin ne heyînin objektifin, ne jî weke ku nominalîst dibêjin tenê gotinin. Li gor Abelardus têgehên tevayî têgehên aqlî ne û ji taybetmendiyên hevpariyên heyînan hatine hilberandin. Abelardus bi van nêrînên xwe di nîqaşa universelan de wek şoreşeke aqlî pêktîne, avayiya mantıqiya zimanê ji ontolojiya têgehan ve diqetîne û dibêje wate jalî aqil ve tê ava kirin, yanî têgehên tevayî ne tenê nav û gotinên devkîne. Ev gotin jalî aqil ve bi wateyek ve hatine dorpêç kirin. Sezgin tiştek itiraf bikim, tu car ji vê nîqaşê hes nekiriye. Ev nîqaşa universaliyen di zanîngehê de jî, di evê de jî her cara dixwînim jî aciz dibim. Lê ji bo xatirê guhdaran min qal kir eger kêmasiyeke min hebe bêafû kirin. Ya saetata xweş. Baş e, yani me qenat ez bin vê nîqaşê. Belê, em zû biqedîn derbas min. Tamam. Te gava qala berhemên Abelardus kir, te qala berhemeke wî ya ser etîkê jî kiribû. Belê, skîto te ipsum, xwe bike. Xwe bike. Ev gotin ji ciyekî tê bîrate. Yani ji dema Sokrates xwe zanibe, xwe nas erê bike. xwe zanîn, xwe nas kirin di gelek ciya de derketibû pêşeme. Li ser etîkê Abelardus çi dibêje Murat? Li ser felsefeya ahlakî bi kîjan taybetmendî û cudahiyên xwe dertkeve pêş? Ya Abelardus rahat nasekine Sezgin. Yani nabêje ji xwe kilîse ji min hîrs biye, yani bertek nîşan didin. Piçekî xwe. Piçek ez bisekinim, xwe biparêzim. Radibêje li ser etîkê berhemeke cuda dinivîse û dîsa rastî bertekan tê. Berhema Abelardus a bi navê skîto te ipsum xwe nas bike ku bi navê etîka jî tê zanîn. Di felsefeya ahlaqeya serdema navîn de bi rastî jî berhemeke balkêş e. Abelardus wek mijarên din di mijara ahlaqê de jî nêrînên otorîteyan û kilîseya Katolik dide aliyeke û bi nêrîneke taybet dertkeve pêşberî me. Abelardus di mijara ahlaqê de dibêje ew qîmeta ahlaqiya em li tevgeran bar dikin ji tevgera ku tê dîtin nayê. Ji niyeta me tê. Yani li gor niyeta mirovan tevgerê mirovan bi qîmet dibin. Wek mînak du mirov gava heman tiştî bikin, ew tişt ne heman tiştin. Ew tişt an tevger li gor niyetê mirovan ji hev cuda dibin û ji hev vediqetin. Her çi qas tevgerê mirovan wek hev bin jî tenê tevgera kesê ku bi niyeteke baş wê tevgerê kiriye baş e û ahlaqî ye. Li ser vê mijarê di berhema xwe de dibêje guneh di nav tevgerê de nine, di niyetê de ye. Ev nêrînên Abelardus ji bo serdema navîn bi taybetî ji bo felsefeya Xristiyaniyê nêrîneke radîkal e. Di serdema navîn de ji bo başî û xerabiyê krîtera yekane Xwedê ye. Yani eger tu li gor gotinên Xwedê tev bigerî, ev tişteke baş e yana tişteke xerab e. Li vir Abelardus di meseleya başî û xerabiyê de azadiyeke dide mirovan. Dibêje ahlak girêdayî otorîteyan nine
bi temamî girêdayî biryar û niyeta mirovan e. Yani tu gava tiştekî dikî, tu çawa nêzîvî tiştê dibî û tu bi kîja armancî dikî. Niyeta te çi ye? Tu ji yekê re gava başî dikî, bi rastî jî tu dixwazî jê re başî bikî, an armanca tiştekê te tu başî dikî. Yani niyetê derdixwe pêş. Ev jî di ahlaqê de nêrîneke girîng e. Piştî Abelardus 700 sal şûn de Kant jî qala vê ahlaqê dike. Murat, pirsê me ew xwaz bûn li ser Petrus Abelardus qehwa me jî hêdiyê dî diqede wek gotineke dawî tiştekî dixwaze bêje ya em biqedîn. Ya Sezgîn, xêncî felsefeya wî dixwazim hinek qala jiyana wî ya taybet jî bikim eger destûra te hebe. Elbet. Kerem bike. Yani arast ew berhema miqal kir dîroka felaketan berhemeke balkêş e ji bo guhdaran jî ez pêşniyar dikim. Ez ê bêjim bixwîne lê nizam tu ê dîsa bixwînî an nexwînî. Yani ez ê bi niyeta xwendinê a girîng niyet e helbet. Li vir dixwazim hinek qala jiyana wî ya taybet bikim. Di jiyana Abelardus de evîneke mezin heye, eşqeke mezin heye, Helois. Hem evîneke mezin e, hem jî evîneke bi êş û jan e. Gava mirov jiyana Abelardus dixwîne, mirov fehm dike ku çima otobiyografiya xwe wek dîroka felaketan binav kiriye. Yani feqîro tişt nemaye hatiye serê wî. Helois jineke xwenede û zana ye. Yani 1000 sal berê bifikire, rewşa jinan bifikire, li wê serdemê de jineke li ser Latînî û Yunanî perwerdehiyeke baş dîtiye. Helois û Abelardus bi dizî dizewicin ji ber xalê Helois, xalê wî naile. Zarokê wan çêdibe lê dûre bi bûyerên trajîk ji hev dûr dikevin. Nameyên wan navdarin, nameyên wan pir balkêşin. Ne tenê nameyên evîndariyê ne, di nameyan de em nîqaşên li ser felsefeyê, li ser teolojî û ahlaqê dibînin. Evîna di navbera Abelardus û Helios de gelek caran wek şano hatiye nivîsîn û lîstin jî. Piştî ji hev dûr dikevin, heya mirinê nêzî 20-25 salan qet hevdû nabînin. Ji hev dûr, li cihên dûr dimirin, piştî mirina wan 700 sal şûn de di sala 1817 de meytê wan tînin Parîsê û mezelê wan li kêleka hev dikolin. Li goristana Pierre Lachaise kesên bixwazin herin kulîlk deynin ser mezelê wan bira herin. Jiyaneke bi rastî jî balkêş e û li gor dema xwe bi felsefeya xwe gelek em mervekî, filozofekî radikal dibînin. Îro bi rastî me hem qala nêrînên felsefiyên Abelardus û hem jî qala çîroka jiyana wî ya trajîk em bêjin me kir. Agahiyên balkêş bûn Murat, saeta te xweş, spasiyat te dikim. û Sezgîn li ser viya dixwazim tiştekî jî bêjim. Tedî em qala felsefeya serdema navîn dikin, felsefeya Xristiyaniyê. Di çavkaniyan de tim gava qala felsefeya Xristiyaniyê tê kirin, dibêjin filozofên wê demê piranî teologun û mervên kilîseyê ne. Lê gava em jiyana wan dixwînin, em gelek kesiyatîn radikal dibînin. Tedî em çend beşe qala filozofan dikin, ya hatine kuştin, ya hatine aforos kirin, ya hatine sürgün kirin. Yani belê di nav kilîseyê de cih digirin, lê gelek nêrînên radikal jî em dibînin. Helbet kesên ji aliyê kilîseyê hatine mezin kirin, wek Aziz îlan kirin jiyane wek Augustinus Anselmus. Lê mervên wek Petrus Abelardus mervên radikal jî gelek hene. Em biqedînin ez dibim. Guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de, bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه
kahve û felsefe.